تەوی ڕزگارکردنا شنگالê di 13 meha mijdarê sala 2015 da li ser destê Pêşmergeyên Kurdistanê û tevî hewl û karên hikûmeta Herêma Kurdistanê û rêxistinê navdewletî ji bo dubare vegerandina ewlehiyê bû deverê û vegerandina derbiderên şengalê bû zêdê wan lê ev hewl rastî astengiyan tên bi sedema hebûna PKK û heşta şebiya Iraqî li deverê û tevî ku rêkeftin navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê ya Iraqî da hate îmzekirin û li gorî wê rêkeftinê divê çekdarên PKK û heşta şebî şengalê derkevin. Lê PKK û heşta şebî pawendî bi rêkeftinê nekirin û di heman demê de PKK dest bi leşkerkirina zarokan kir û jiyana siyasî û civakî li deverê pûç kir û ev yekê jî nerazî bûn li cem xelkê şengalê durist kir û çalakvan û siyasetmedarên deverê daxwaza derketina PKK şengalê kirin. Di vê derbarê de Bapîr Xidir Hecî serokê bajêrvaniya Şengal diyar kir ku gelek zêdegavî li ser erdê bajêrvanî li Şengalê hatine kirin. Bi taybetî jî li ser cihê baxçe û projeyên xizmetguzarî piştî sala 2014 dema ku rêxistina terorî ya Daeş êrişî Şengalê kir û xelk derbeder bûn û grûpên çekdar hatine Şengalê bi taybetî jî PKK û bûne rêgir li pêş vegera rêveberiya şerعî ku heta niha jî em nikarin biçin Şengalê û xizmeta xelkê xwe bikin. Xidir serbar kir zêdegavî li ser erdê hatine kirin û bi sedan xanî bi zêdegavî dibin desthilata grûpên neşerعî de li Şengalê hatine ava kirin û ev yek wê paşerojê de arîşeyan bû bajêrvanî û gihandina xizmetguzariyan durist bike. Di vê derbarê de beriya hefteyekê Mesrûr Barzanî serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya şandeke bilind a hikûmeta Herêma Kurdistanê seredana Bexda kir. Serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel Mihemed Şeyyâ Sûdanî serokwezîrên Iraqê û Letîf Reşîd serokê Komara Iraqî civiya. Derbarê naveroka civîna Mesrûr Barzanî û Mihemed Şeyyâ Sûdanî hikûmeta Herêma Kurdistanê daxuyaniyek belav kir û tê da got di civînê de tekezî li ser çareserkirina kêşeya navbera Hewlêr û Bexda de li gorî binemayên distûrî û karnameya wîzarî hate kirin. Serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê amaje bi wê çendê da û got eger niyaza hikûmeta Iraqî çareserî ye gelek rê ji bo çareserkirinê hene û rêkeftina aliyên siyasî û karnameya wezariya hikûmetê ji bo çareserkirina kêşeyan heye û bicîkirina rêkeftina Şengalê yek ji xalên rêkeftina hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel hikûmeta nû ya Iraqî ye. Li gorî çavdêrên siyasî hebûna PKK û heşta şebiya nerewa li Şengalê bûye sedema pirsgirêkên deverê û rêgirê li pêş vegera derbiderên Şengalê bû zêdê xwe dike.